Em seh kirine Rebbil Alemîn çi dibêjtin? Derbarê wê çendê me heşyar biketin û em xafil nebîn ji wê çendê em nîmetê Rebbil Alemînê Ezze we Cel bînne bîra xwe. Rebbil Alemîn got, Fezkurûnî ezkurkum. Em çi bikeyn? Em hizira Rebbil Alemînî bikeyn Ezze we Cel. Em bîra xwe careke di Rebbil Alemînî bînne ve. Ev nîmetê bi rizqê me kirî, ev bereketa ser me dariştî, nîmeta malî, nîmeta eyalî, Nîmetên rojane bi rizqê me dibin û jiyana me pê bi rê ve diçîtin û em nemînine mehtil. Ev nîmetên wisa Rebbil Alemînê Ezze we Cel bi rizqê me kirî, Rebbil Alemîn em hişyar kirîn gotê Fezkurûnî, hizra min bikin. Min li bîra xwe bînne ve careka dî, ezkurkum, ez jî dê hewe li bîra xwe înme ve. Eger hewe ez bîra xwe îna me ve, ez jî dê hewe li bîra xwe înme ve. Weşkurû lî we la tekfurûn. Her wisa çi bikin? Şukra min bikin. Kufraniyê bi min nekin. Yanî ev nîmetên min bi rizqê hewe kirî. Ev bereket û seadetê ti Rebbil Alemînê Ezze we Cel bi rizqê me kirî em çi bikin? Em kufrê pê nekin. Em zêderewiyê tê de nekin. Ev malê Rebbil Alemîn Ezze we Cel da me. Em dirustayê binifiqînîn. Zêderewiyê tê de nekin. Îsrafê tê de nekin. Ev Îslama da me em dirustayî vê Îslamê cêbecê bikin. Ev nîmeta wisa mezin dirustayî cêbecê bikin û nuqsaniyê tê de nekin. Rebbil Alemîn me hişyar diketin. Yanî hişyar bin ev nîmetên me bi rizqê hewe kirî kufrê pê nekin. Eger hîn kufrê pê bikin ezaba Rebbil Alemînê Ezze we Cel geleka bi êş e. Divêt em hişyar bîn û pişt nedîne vê çendê.